Bilê li ser vê mijarê jî Sinûr mêvanê me heye. Bele. Elî Temir şirovekarê siyasî û endamê Encûmena Niştimanî ya Kurdî ENKS ji Riha li gel me ye. Silav bo te kekê Elî. Kek Elî niha destpêkê de binêrîna te çima Amerîka ji asayîkirina peywendiyên Komkara Erebî li gel Sûriye nerazî ye? Êvar baş, tiştê ku di gor ku di biryara we ew programê we de hatî, Amerîkanan razî nabin ew dewletê Ereban rejîmê vegerînin wekî berê di nav wekî divê Cama El Erebiyê kin. Ew Samuel Werber çi dibêje? Dibêje karê ku Siûdî dike em ne razî ne bi karê Siûdî dike. Û ew tiştê ku ereban dikin, karê ereban dikin, dixwazin destê xwe di hundir Sûrî kin, em bi wê jî razî dibin. Lê aliyekî din de heye, Amerîkanan jî heta niha karek li hundir Sûrî nekiriye. Yanî ev herêma di hundir fewdekê de hiştiye, ev herêma ti çareseriyek jê re nediye û ji aliyekî de jî dibê wê koçber venegerin, em razî nabin koçber vegerin. Û dibêje biryarê koçberan di dest koçberan de ye. Ê va koçberana her yek 10 sal ji malê xwe derketiye û gelekî îşkinceyê dibînin, zilmê dibînin. Amerîkanan wê heya kînga li hêvê Amerîkanan me heta razî bibin ku va koçberana ve. Ê min ez dibêjim çi ti wekî divê meşrû li pêş Amerîkanan tune ne. Ana hundir Sûriyê de gelekî fewda heye. Dixwazin va dewama berdewam bike. Lê min ez dibêjim mesela koçberan ku vegerin hundir Sûriyê ne mumkin e û venagerin. Yani. Bele. Başa بەڕێز عەلی یانی لاساییکردنەوەی پەیوەندی وڵاتان لەگەڵ سووریا خۆتان دەزانن کە ئەمریکا نیگەرانە بەڵام پرسیارەکەی منەوەیە کە سعودیە چ سوودێک لەم پەیوەندیە دەبینێ کە جارێکی دیکە ئاسایی دەکاتەوە لەگەڵ سووریا؟ سعودی وەکی دبین gelekî ew dilê xwe wekî dibê dilê xwe li Amerîkanan maye û Amerîkanan ew peymanê di neqebê wan de li ser Yemenê Amerîkanan pêk nanî yanî Amerîkanan dixwaze ew şera di neqebê wan û Îranê de li ser Yemenê berdewam bike. Ew jî dinêrin îro ev şerekî dirêj e 10 sal bûn di hundir Yemenê de va şera dibe û heta niha dawiya xwe nehat. Siûdî dixwaze xwe ji vê meseleyê xelas ke mesela Yemenê. Peymanek dibin bi wekî dibin dibin seqfê Sînê de bi ewê re çêkir bi Îranê re çêkir. Hîcar di dumnî daxuyanî di dumnî wê peymanê hatî de eno dibe tîkelî neqebê Siûdî û Şamê de Riyad û Şamê de dibe tîkelî vegerin wekî berê bibe. Û îcar jî Siûdî wekî dibêjin mucber e ku tîkeliyan bi rejîmê re veke. Başa Çîn û Siûdiye karîgeriyan li ser yaxud Çîn û Rûsya karîgeriyan li ser Siûdiye hebû lem babete de? Siûdî ew gelekî tîkelî di neqebê wan û Rûsan de jî hene. û ev şandina piştî ku ev Cema El Erebiyê civata Cema El Erebiyê li Riyadê li Ceddê çêbû. Belê. Beşar El Esed anî hatin. Ew ê helbet guftûguh bi wê re kirin, bi Rûsa re kirin û Sîniya re kirin. Siûdiyan dixwazin nameyekê bi Amerîkanan din. Ê me ku tu li aliyê me nesekinî, ê me jî gelek xiyarat wekî dibê dest me de hene, em jî karin gelek kar bikin. Ez vê pirsê hinkî berferehtir bikim kekê Elî, yanî Sinûr ji te pirsê gelo bandora Rûsya û Çînê jî hebûye li ser yanî vê pêwendiyê. Ez berferehtir bikim hinekî, yanî pêş civîna Komkara Erebî rêkeftinek ku di navbeyna Îranê û Sûriyê de jî çêbû hebû û ew ew mijara ku te girtî dest bandora gelo Îranê, Rûsya, Çîn bi hev û dûr e gelo û her wiha peywendiyên li gel Tirkiye jî gelo dikarê bandor li Komkara Erebî kiribe ku Sûriye bikişênê nav Komkarê? Ew tiştekî rast e weya ew karê ereban kirî eweya çê nebû yanî ji gel ji mêj de dixwastin va tîkelê vebê Siûdî Beşar el Esed nayîne Ceddê ille bîkon. Li aliyekî dinê tiştek standibê yanî. Ew tişta jî tîkelê xwe bi Îranê re, Îranê ana nema Îranê gelekî jî teahud dane Siûdî ino di Yemenê de nema şerî wan dikê, nema pirsgirêkan di nir Yemenê de ji wan re çêdikê. Ê min ez dibêjim Siûdî Riyad ew narê alî Sînê û Rûsan lê bes dixwaze vê pelgê Li alî Amerîkanan re bêje ê min tu li alî min nesekînî û em peymaneke stratejî bi taybet tiştê iqtisadî. Siûdî tiştine ji Amerîkanan dixwaze ew tiştine iqtisadî ne yanî dixwaze peymaneke iqtisadî vê re çêbike. Ew jî Amerîkanan heta niha razî nebûye û tiştê Siûdî dixwaze ji Amerîkanan ew li ser tiştê hundir Libnanê de ye, hundir Sûriyê de ye, hundir Iraqê de gelek melefat wekî dibêjin bi hev de girêdayî ne. Lê min Amerîkan heta niha ev ew tiştê ku Siûdî dixwaze razî nekirine yanî okê nedan. زۆر سپاس بۆ شرۆڤە و ڕوونکردنەوەکانت بەڕێز عەلی تەمێ شرۆڤەکاری سیاسی لە ڕوحا لەگەڵمان بووی دەست خۆش.